Di vê lîstingehê de rojane li gel hevalên xwe perwerde dibe. Eymenê 13 salî ji ber ku di lîstika xwe de pêşketiye, ew û hin zarokên din derbasî perwerdaka taybet dibin. Eymenê ku bi temenekî biçûk hezkiriyê futbolê ye û bû çar sal bi awayekî fermî dilîze, hêvî dike ku di lîstikê de bigihîje asta cîhanî. û bû çar sal hestê me. Min çûkiya xwe de dilîst dî bavê me şeca dikirim. Bavê min dîska me eciba. Ez anîn me akademî. Û bi çar sal hemûne kaptên jî je kaptên Ezîz. Kaptên Ezîz jî lîska me eciba ez şanda ma hebû. Ez hêvî me ez weke pêşerojê lavekî mezin bim, duwelan bilîzim. Hez dikim Kobanê gî serî xwe min bilind bike. Grûpa Eymen navê lîstikvanên Behre ji alî hînkarê futbolê li wan tê kirin ku ji 240 zarokên li akademiya futbolê ew hatine veqetandin. Fêrkarê wan dibêje ku ew li ser wan kar dikin ta bikanibin siberojê tev li tîmên meztir bibin. Em dixwazin vana re yardim bikin heta ku em karin van re yardim bikin firsak dest wan keve kanibin herin li dorê rolê xwe bilîzin li derva meselen di mintexebata de di endiyê de mintexebî meselen bajêr de ya derdikevine derva ya kanibin qandî kanin em tiştî li cem me heyî î honî ku em kanin bi kom bikin gîşî bandin ku em wan kanin re pirsak dest wan keve ewna cahiz bin herin wî istiqlal bikin taban tewasil eleqat neme jî hene çend tewasil bi hinek re hene bi cîhat ne hene lê bes heta niha em negihîştine te armancê ku em kanibin leîb nexwe bandin bi îtîbar pir şixul dixwaze pir mistaqî dixwaze. Ev xeyalên zarok û rahîneran di demeke wergî de tê ku bajarê Kobanî di şert û mercên şer û aboriya dijwar de dijî. Lêvîna wan dihêle ku ew lîstina vê sporê bidomînin. Hînkarê wan diyar dikin ku ew rastî gelek astengiyan tên. Ji bilî nebûna destekên madî ew ji ragihandinê jî bêpar in. Di nahê elam de, di nahê terwîcê, teswîqê le'bînan li cem e îmkaniyat hene, le'bîn hene bes elamî me zeîf e tê de lilesef mixabin. Yanî vaya yek ji nuqtê hane ku em nikan pê biherikin. Ê di diyan temwîl tune. Temwîl hebê me qoskiya kesî karibû meşrûa temwîl bikira ba meşrûa temwîl bikira me kaniba miletî komanî gişkî xort zarî mezarî ê hane nikan tevê vî meşrûayî bibin me gî tevê bikirana û bê risûm û bê pere û bê tiştek. Di çend salên dawî de hin lîstingehên biçûk hatine vekirin û akademiyeke taybet ya fêrkirina futbolê hate damezrandin ku hinek derfetên nû ji wan zarokan re pêşkêş bike. Derfetên wiha rê li ber zarokan vedikin ku jêhatbûna xwe pêş bixin û xwe di lîstina futbolê de îsbat bikin. Lê di heman demê de diyardeya karkirina zarokan li Kobanî kêmtir dike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.